Şêniyên bajarê Qamişlo îro bi merasîmekê sersaxî ji malbata şehîd Mehmûd Derwîş re xwestin û soza şopandina riya şehîdan nû kirin. Bi sedan ji şêniyên Qamişlo beşdarî konê sersaxiyê yê endamê Hêzên Ewlekariya Hundirîn Şehîd Mehmûd Derwîş bûne û sersaxî ji malbata wî re xwestin. Di sersaxiyê de li ser navê Meclisa Malbatê Şehîdan Meclisa Leşkerî ya Qamişlo axaftin hatin kirin û ji bo parastina nirxê şehîdan soza şopandina xeta wan hate nûkirin. Endamê Hêzên Ewlekariya Hundirîn Şehîd Mehmûd Derwîş di 24 ê Çileyê de di encama êrîşa balafireke bêmirov a dewleta Tirk a dagirker li ser gundê Gurbawî şehîd bû. Şehîd Mehmûd Derwîş li Goristana Şehîdan ya Şehîd Delîl Saroxan a bajarê Qamişlo hate veşartin. Em sersaxî ji malbata şehîda hemî dixwazin. Em sersaxî destpêkê ji malbatê şehîdî wî dixwazin û ji Mehmûd şehîdek şehîdê welatê ne şehîdekî malbatê tenê şehîdê me hemiyayî nava şehîdê bira fidayê Serok Apo be. Dewleta dagirker dewleta Tirka van hevalên asayîşê hedef digire, dixwaze çi bike? Bi vê hedefbûna hanê dixwaze insana bêmoral bike, insana bitirsîne, xaseten wek gel. Ji ber bi rastî jî hêrîşê tên kirin hêrîşên hovane ne, hêrîşên tirsonekan e. Heger bi rastî jî wek dewleta Tirka dewleta dibêje ez hilfê NATO a siya me, bi va hêrîşê hovane ev ne dewlet. Hema îrada me nayê şikenandin. Îro bi teqandinê îro li ser serê me û teyarê ser serê me em îrada me nayê şikenandin. Îrada me bi axa me yê, bi welatê me yê, bi serokê me yê, rêveberiya xwe ser îrada me pê heye û em em ê destekê bidin vê axê heta ku em ser vê axê em jiyan bikin bi keramet û em ser axa xwe bin. Em penaber nabin.